Li gor nûtirîn rapora Yekîtiya Navdewletî ku dewleta Sûriyê di sala 2013 de 15 rojnamevan ji 108 rojnamevanî kuştina li deverên cuda ji cîhanê. Ku dewleta Iraqê hevalbenda rejîma Esed, navenda diduan li ser astê navdewletî li ser kuştin û armanckirina rojnamevanan di sala 2013 de ku 13 rojnamevan tê de hatine kuştin. Tevî ku asta şer tê de kêm e, berovajî dewleta Sûriyê ku nêzîkî sê salan roj bi roj şer tê de gur dibe. Li ser vê yekê Yekîtiya Navdewletî ya Rojnamevanan bangewaziyek şand ji hikûmeta navdewletî re, wan kesên ku jer bên seza dan. Di dawiya sala 2013 de 108 rojnamevan bûne qurbanî û 15 kesên din jî jiyana xwe ji dest dana bi sedema kar. Li gor rapora salê ya 23yan ya Yekîtiya Navdewletî ku deverên herî metirsîdar li ser karê rojnamevanan Asya û Pasifîk ku 29 ji sedî ji qurbaniyan li wan devera bû û bi dû de cîhana Erebî û Rojhilata Navîn ku 27 ji sedî ji qurbaniyan li wan devera bû. Li gor amaran ku hejmara kuştiyan di vê sala borî de kêmtir bû 10 ji sedî ji sala 2012. Ji aliyekî din ve Yekîtiya Navdewletî ya Rojnamevanan biryara Netewên Yekgirtî ya taybet bi roja navdewletî ji bo bidawîbûna parastinê hembêz kir, ji bo kuştina û tundiya dijî rojnamevanan tê kirin. Di naveroka biryarê de hatiye ku hemû êrîş û tundiya dijî rojnamevanan tê kirin divê bên şermezarkirin, wek eşkencê û kuştinê û revandinê û heger di milmilanê de bê yan bi şêweyekî normal bê. Her wiha biryarê tekezî li ser parastina rojnamevanan kir. Ji aliyekî din ve amara Yekîtiya Navdewletî ameje bi zêdebûna tund û tîjiya dijî rojnamevanan kir ku şeş rojnamevan di vê salê de jiyana xwe ji dest dana û hejmarek mezin ji jinan. Li gor raporê hejmarek mezin ji rojnamevanan hatiye armanckirin bi sedema karê wan. Her wiha bi şêweyekî fermî kesê kujer divê bên sezadan.